Tirkiye biryara vekirina sînorên xwe lê pêşiya penaberan bo welatên Yekîtiya Ewropayê daye û Serokê Tirkiye dibêje êdî Tirkiye bi tenê nabe penageh bo penaberan û Angela Merkel bi tundî êrişî Tirkiye dike. Angela Merkel rawişkara Almanî dê Kongreyekî Rojnamevanî de ragihand ku Tirkiye jiyana penaberan weke karteke fişarê lê dijî welatên Yekîtiya Ewropayê bikartîne û ev karê Tirkiye nayê qebûlkirin. Herwiha rawişkara Almanî got ku ez nizanim çawa behsa karê Tirkiye li hember penaberan bikim û ji bo dîtina çareseriyekê derbarê rewşa penaberan gotûbêjî û civîn li gel Tirkiye wê berdewam bin. Angela Merkel got jî ku ew razî nabin penaber bargiraniyê li ser Tirkiye durist bikin. Di heman demê de ew razî nabin ku Tirkiye jiyana penaberan weke karta fişarê lê dijî Yekîtiya Ewropayê bikarbîne. Ji alî xwe ve Margaret Çîna endamê lijneya berpirsiyar di ber penaberan de li Yekîtiya Ewropayê got ku tu aliyek nikare bi penaberan fişarê li welatên Yekîtiya Ewropayê bike. Süleyman Soylu wezîrê navxweya Tirkiye ji medyayên welatên xwe re ragihand ku heta weke niha 130,469 penaber ku li Tirkiye jiyan dikirin Tirkiye bicihiştine. Roja pênşemê rêkeftê 27 meha Duê 2020 Tirkiye biryara vekirina sînorên xwe lê pêşiya penaberan bo welatên Yekîtiya Ewropayê vekir. Di dema niha de ew penaberên ku xaka Tirkiye bicihiştine di rewşeke gelek xerab de dijîn û li ber avên Yûnanê asê mane ji ber ku Yûnan sînorên xwe lê pêşiya penaberan daxistine.